Birêz Serbest Mistefa Amêdî, Serokê berê Komîsyona Hilbijartinan a Iraqê û şarezayê hilbijartinan li Dihukê payekê rasta xwe did gel me da bi vê mijarê û çewaniya bi taybetî jî derbaskirina proseya dengdana taybet ka dîtina wan a çawa ez ê behs bikim. Birêz Serbest gelek spas ku hûn gel me dane li destpêkê. Heta nûke we çawa dîtiye? Sê demjimêr kêmtir mayne proseya dengdana taybet du mehêk bê. Belê spas bo ewa û bînên tu yên berêz. Prosa dengdana taybet wek ya xuya ye li ev ku dest pê kir we bi şêweyekê baş heta nûke bi rê ve çûye. Rêja beşdariyê me dît li saet duwazdeh nîvro geleka bilind bû. Li Silêmaniyê asteyekê bû, Duhok Ya duyê bû û her wexta hindek li parêzgahên dî. Ev hilbijartina taybet wek proveyeke bû dengdana giştî. Dengdana giştî berfireh dire, jimara dengdera pêtir ji 20 milyon kesa mafê dengdanê heye li seranserê Iraqê. Lê ya evro hemî milyonek û 313 hezar kes bûyne. û bê ku dû dê piçek zehmettir bîtin. Me hindek ku dibêjin têbînî hebûn evro li destpêkê û heta nûke jî ke li berdewam çimku em wek torek yan jî tora çav serokatiyê wê dikin beşekên ji hevpeymaniya torên seranserê Iraqê raportên seranserê Iraqê têne ber destê me em dibînîn hindek xalêt Nerênî hebûn lê li wî ku dibêje mistewayê nebûn ku bêjîn tesîrê li babetî bikin. Xala here giring ku cihê belê cihê daxê ye ku ev ku dîtina min ev e dereca yekê têtin ew jî li hêzên emnî li seranserê Iraqê û li Kurdistanê jî rêk da dengderî mobayla benejûr ve ku ev e jî bû egera hindê Gelek ji wan xelka kartên xwe û teswîr ken û li hindeka li wa heta ji nav ku dibêjin sosyal medya jî înayne xarê. Ev dibîte gelê hindê têkdana têkdana seriyeta dengdanê we dîr nîne bîte rêgek ku bişên karîgeriyê li ser dengderê taybet biketin ku dengdanê pileyekî bidetin wek tête tewcîhkirin. Hîn weke tora çav jî te êmaje pê kir. Zêdetir ew binpêkariye birina mobaylê li kîj navçeyekê hebûye ji xira zêdetir, kêmtirîn navçe kîj lê hebûye ew binpêkariye. Mebesta min birina mobaylê û wênekirin. Wellahî mirov bextê xwe xirab neket li hemî Iraqê hêzêt emnî çav niqandineka kirî li vê babetî. Yanî li her ji Basrayê bigire, ji Bexdayê bigire heta dikariye Dihokê û çê Silêmaniyê hemî ciha hebûye. Yanî em neşên bêjin li vêre zêtir û zêde ne. Lê hindek xalê di jî hebûn ku li hemî bingeha nebûn. Ew jî hindek kandîda dihatin kartên xwe yê wek bangeşe nêzîkî wan bingeha dane xelkekî ew jî Hewl da bi şiklekê dizikî ve eve jî hebû. Xala sêl hindek binka li cihazê tehequqê rawestiya wek meselen li vêre li Dihokê îdadiya Dihok nêzîkî saetekê li wîzgehekê rawestiya piştingî baş bo hate guhorîn eger îhtîmale berdewam be xelkek bêjîn yanî da bêbeş bîtin ji mafê dengdanê. Ev halete li Dihokê li Du sê bingehê dî çêbibû û li Iraqê li gelek bingeha çêbibû lê hemî li hemî jimara wa bingeha bi dîtina min navbeyna 50 heta 60 bingeha nebûriye. Gelek baş. Ez behsa bingeh û wêzgehên taybet bi dengdana yanê awareyan bikim. Yanê hîn weke şarezat bi warê hilbijartina de. Heta çi rade Beşdarî kirin we dît ku bê pirsgirêk, bê alozî bi rê ve çû, heta çi rade girîngî hîn dibînim taybetî jî aware wekî hemî pêkhateyên diyên welatî ew jî beşdarî vê proseyê bibin. Rast e, babetê bi awara yasayê bi sê cûra çareser kiriye. Yê êkê ew in ev ê nav kampa de ku binke bo hatîne vekirin. Şanza binke bo awarên meselen Dihokê ev ên li Dihokê hatîne vekirin û ev ên dî yên xelkê Şengalê lê li derveyî van kampana bo jî binke hatibûne vekirin û ema cûrê sê ew xelk in ev ê zivrîne ser cih û warê xwe Li bo va li wê rê mafê dengdanê daye û li wê rê beşdariyê bikin. Rêja dengdanê li ya ku dibêjin li wîzgehê yan jî bingehê yê penahenda yê awara vê ku du kêmtir e ji yê taybet. Çimku taybet em zanî hêzên emnî ne û hemî gava jî ku diyar e bi zebt û rabta xwe pêtir be. Lê li wê rê jî bi dîtina min ya bilind bû yanî pêtir ji ku tewequatê digotî îhtîmal e rêja dengdanê li nav awara ya kêm bîtin we em zanîn ev dataya ku hatiye belavkirin ya saet duwazdehê nîvro bû yanî şeş saetê dîma bû ku ew rêje dê bilindtir bîtin. Ev ê rast êk tişt bizanîn ku gelek ji dezgehê ragihandinê li xarê yan heta layenên siyasî gelek tekîdê li ser babetê aware dikin. Aware bi carê tenê li hemî Kurdistanê 26,000 û kes reke bûye, li Duhokê 25,900 û tiştek bûn. Ev rastî rêjeka geleka kêm e ji dengdana giştî. Yanî hemî nabîte 0.12. Yanî pêtir kêmtir ji êk sadê jî û ev e mana wê ew nîne wekî xelkek bêje hindek layan şên van awara bi kar bînin û bo meremên wan yên siyasî ev jimare wê axiftinê derdikevît ku çi esl û esas nîne we jimare we kêm e we dîsa li gelek ser be gelek layanan e û ser be gelek parêzgayan e jî dengê we bert û bilav bîtin. Gelek gelek baş e. Ez behsa rêkarên vê carê yên komîsyonê bikim. Yanî cida ser wî wextê hîn serokê Komîsyona Hilbijartinan a Iraqê bûn. Heta çi rade giring e, heta çi rade ew têbîniyên berê hatine dan. Yanî bo nimûne ev sed çi ez bêjim rakirina hibrê mirekeb yê yê dengdanê. Yanî ez nizanim ka te zanyarî hene yan ne. Rêkareke wisa çend pare bû dewletê zivirite ve. Yanî eger em rastî jî bêjin çi manayeke wisa tê de nebî. Û evê nûke Face ID yan jî her rêkareke diya elektronî heta çi rade Proseyê bi sonehêtir lê dikit, baweriyê jî zêdetir dide proseyê. Belê, min divêt bes yanî xelkek bizanît ev sîstemê hilbijartinê ku nûke bi kar bînîtin komîsyonê li sala 2013 û 14 dest pê kiriye ku wextî me serokatiya komîsyonê dikir. Yanî ev babete dîzayniya wê wextê me ye. Lê gelek xalê baştir hatine zêdekirin û hatine updatekirin û hatine ku dibêjin baştirkirin. Yanî babetê hebrî rastî piştî karta biyometrî bi kar têtin û ew amîrê ku xwendina nasnameyan cîhaza teheqûq û hejmartina li kaxezê dengdanê elektronî çi mana bo vî babetî nemabû. Micarad leke ye ku dibêjin ya remzî bû xelkekê bişên bû îlamê û ragihandinê xwe diyar kin me dengê dayî. Dîsa hindek xalê dijî bi dîtina min û kes zêde ne. Wek ew sicihla tomara weraqê yan jî xelkek basmê li wê weraqê jî biket û tewqî'ê jî lê biket. Ev sicilê di berî nûke hebûn li dervey li dîwara da navê ku dibêjin dengdere tê de. Ev hemî rêkarê zêde ne yanî bo hindê bû ku heber bi kar hat ka bişê seytarê kontrol ken dengderek li du sê ciha nebîtin lê nûke mistehîl e dengderek bişêtin li cihekê dî dengê xwe bidet mistehîl e bişêtin dengdanê pêşekî bidet. Ez wellahî kel nav komîsyonê nînim ez nizanim bes dîtina min hingî asankirina wa rêkara bît ewa giring e yanî bi sanahîtir lê dibû dengderî hingî pêngavek nemînîtin yanî eger sibehî ev babetê sicila ya wereqî jî ya tomara dengdera ew jî nemînîtin dîtina min rêkareka de ya baş bîtin. Gelek spas berêz Serbest Mistefa Amêdî, Serokê Berê Komîsyona Hilbijartinan Iraqê û Şarazayê Hilbijartinan hîn ji Dihokê digel me de bûn. Gelek spas bû we.